وەکن زانن ڕاست شەشێ مەهەیە و وربێ ێریشێکە پڕ گران لەسەر پرۆژەیە دەموقراتیکیا باکوڕ وڵاتی سووری دەست پێ کردی و ئەوان شێخ مەخسوود و ئەشرەفی دەست پێ کرد حتانەجی دەوام بکرد وەب کۆنسەپت نەتەنێ وسا ڕێوەبریا شامێ و گروپێن پێرە بوون ئەف کۆنسەپت خوێنەیە ساڵک ئامادەکاریەوێ هاتنکردن و پڕ هێزێن هەرێمیج و هێزên ناونەتەویجی بناردانێ ئەرمان جوانجی ئەوێ ینی wan didît di Sûriyê de dema biryaran di rejimê biguherin û berê colanî dan Şamê wê çi biryara wan ev bû yanî Sûriye tê xin destê van grûpên tundrew ji bo çi ji bo vê vêngehek ji niv de nexşeya Rojhilata Navîn dîvayn bikin girêdayê rewşa İsraîlê ye girêdayê rewşa Iraqê ye girêdayê rewşa Libnanê ye û girêdayê rewşa Filistîniya ye girêdayê rewşa Îranê ye û her wiha girêdayê rewşa Tirkiyeyê ye yani herêk hesabekî wî navde heye yani ev mijar ne mijarekî wisa navxweyî tenê ye tenê di navbera me û Şamê wan de berûvacî ye yani me û Şamê wekum zanin ji dehê adarê di melhev kiribû li ser entegrasyonê lê herdem zextek li serê Şamê jî têk dihat ge ev pêş nekeve ji ber çi ew wilo hesab dikin heger proja demokrasiyê pêş keve wê Sûriye bibe demokrat wê Sûriyê de demokratî pêş keve wê Sûriyê de wekevî çêbibe azadî çêbibe aramî çêbibe edalet çêbibe wê Sûriyê di mafê gelê Kurd pêk bê wê mafê pêkhatiyê din pêk bê ev ne li gorî berjewendiya van hêzan e yani ev hêz naxwazin esasen Sûriyê de aramî çêbibe ya ana kelema li pêşiya wan got ji bo nehêlin aramî çêbibe mayî ev projeya xweseriyê ya got Bakur Rojhilatê Sûriyê hedefgirtina wê ji bo wan yani bû tiştekî hevbeş armancekî hevbeş li hemî hêzan re û bala xwe bidê pir bizanebûn yani êrîş ne tenê di aliyê leşkerî de pêk hat di aliyê leşkerî de eger carekê pêk hat dehqatê wê di alî ragihandinî de di alî derûnî de di alî şerê taybet de bi hemû rêvaza êrîş kirin dema êrîş kirin yani xwestin rihê vê projeyê derve bikin sembolê wê dirûşmeyên wê navê wê nûnertiya wê hemû tiştên got eleqeta wê bi vê projeyê heye kirin hedef hetana wê berdewam bikin yanî dixwazin hin ji hindir him ji derve de derbeyekê li vê projeyê bixin û yani ew li gorî xwe wihat bikirin gekaribin derbe li vê projeyê bixin wê çaxê dîsa projeya dewletnêtew projeya navendîbûyînê projeya tundrewbûyînê projeya terorê ew derkeve pêş ana fermandariya Hesedê ji rêveberiya Rojava jî ev mijar hîn demê Şêx Mexsûd di mûnaqeşe kirin dema ji nivkê de Şêx Mexsûd wê çaxê diyalog hebû danûstendin hebûn yani tî nîşaneyê şer nedan diyar kirin lê dema ji nivkê de bêbextî kirin û êrîşî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kirin fermandariya ev nirxand û got konsept wilo mestire û gerek em îdî van planê wan vala derxin yek ji planê wan çi bû derket ortaya got wê çax agahiyên istixbaratî jî hatin bi piştgiriya dewleta Tirk û hinek hêzê din ev demek li ser pêkhatiya Ereb jî dixebitin û li ser wek min got şerê taybet jî dixebitin û ew ê bixwazin got şerekî di herêmê çê bikin û Kurda û Ereba bereh bin û bikin şerekî navxweyî li ser vê bingehê yani Esedê wê çaxê bi biryara xwe yani hîn wê çaxê şer dê Hafir tîne jî bûbû got em ê ji van herêma heger madam me rizgar kir me erka xwe pêk anî me Daeş tir nekir wê çaxê heger dibi pirsgirêk û dibi ciyena kokiyan bera nebe pirsgirêk em ê ji wir derkevin em ê ji wir bikişin û ev tişt bi eşkere daxuyanî da û heta wê çaxê deriya Amerîkiyan re agahî dan Şamê jî wê çaxê Şamê re hat gotin Amerîkiya got yani wek navbenkar di encam de ev biryar derket 48 saet muhlet vêdan di van 48 saeta de Qesedê ji van herêman bikişin û Qesedê xwe li gorî wê amade dikir lê bû sibe zû hîna yani ji wan 48 saeta saetek derbas bû êrîş kirin dema êrîş kirin Qesedê dît got plan yani wek wê rast texmîn dikir eynî wisa pir mezin e ji ber vê got heger madam wisa wê bi sebebê tevleviyeke mezin biryara got li hemû derê şer bike neda yani biryara got wisa hemû derê bike cebhe û bêj bernadin yani dîsa gotin got heger bi vî rengî û plansaziyek hatî danîn û em jî vê bidin berçavê xwe
يعني حساسيتك نابرا كرد وعربا تشينا به هفتونك نابرا كرد وعربا تشينا به روشين الخاندن ودقوري بين روشيش بو فراتر نبه او بريار سندن ياد دوا ديتن جو خطري سر روزاواي يعني هبون تنبون قال لي كرد المناقشه دي انا هرمين دين نم جار هبون تنبون هرمين دين قالوا بب فرقالك ديمقراطيك يا نا قالوا خدمت بكرن يا نا قالوا هناك ما ورن قبول كرن يا نا لي هرمين روزاوا نوساي هرمين روزاوا تهديات تنبه مجاربه يبو بريارا خدا قوتن ام فرقالا خوي باراستني در زوري روزاوا هرمين گتين ناسكرين وك يعني پراني كرتي جان دكين و هرمين روزاوان ام دور دي فرقالا خوي باراستني پیش بخن و براسي وسا كرن هگر قصدي تدبير نگرت بانا و خل وان دبري دن هزا خو تف وسا باندور کربا برنگي نيني و چاويني كاري باروزاوا جي بپاراستا بگومان دبگو داری لشکری دنک فرمانداری لشکری پر دتاین دن بزانن از نزانیم yani او belki jimi başlar garbin binin zaman li her iki emtişteyin gişti yego em zanın evin o ahri girin em ısrarın go em deskefti xobu parezin habuna xobu parezin milleti xobu parezin em der xodaniya xo xurt bikin em tedbiri xo baş bigirin em hazır bin hemi eri şanre tabi gowan goti pazar o zagirbes لێ ئەم vê zanibin evana bêbextin her got bêjin agirbest dibin bi êrîşa dikin diyalogê jî dikin pêşniyarî jî pêş dixin nizanim nerîn jî diçin û tên lê ev rastî heye evana hêzeke gog bêbextî bûyî tezmindiyek ji wan re evana sozekê din lê hîn tu cem wan tu munaqeşe dikî tu bîn berûva jî soza xwe tev jî geriyan divê em van tişta zanibin li gorî wê milletê me bikin û bi rastî li ser vê ê Şamê wê bixwazin gog pêvajoyê dirêj bike me bixwazin me bixapînin bixwazin hinek tişta wisa li gorî xwe bidin meşandin lê em di wê baweriyê de şandeyê me got çinek dîtina baweriya me bi wan heye şandeyê me hestiyar in hesas in beramberî parastina van destkefiyan siyasetê jî dizanin wê karibin wê karibin got vê pêvajoyê bi rengekî wilo bidin derbaskirin got em windahiya zêde nedin û bingeha destkeftiyên xwe em nehêlin xera bibe di nav çi pergalê de bila bibe di nav çi rewşê de bila bibe ev milletê xwedî xwe derkeve destkeftiyê xwe biparêzin wek min got dema mero du taraf be li beramberî hevdû rûnê hemû tiştek mero tenê nabe lê hemû tiştek wan jî nabe dema tu israr bike hemû tiştek te be dawî jî tiştek ji te namîne ew jî israr bike hemû tiştek wî be tiştek ji wî jî namîne ew jî tengayiyê dene ew jî di encama van çalakiyên millet di encama xebatên dîplomasî de di encama berxwedaniya got çê dibe ew jî ketine tengayiyê de ew jî wê nikaribin hemû tiştê xwe li ser me bidin xerckirin lê em bi wê ekêrenê çi du bela bibe em di nava xwe de çareseriyek orte bibînin em bi rengekî ji rengan vê êrîşê vê konseptê vala derxin û em karibin dîsa ji niv de pir tişta bigirin dest em wek çawa ev şoreş ji sifrê dest pê kir û gihîşt vê astê ana jî wextê got pêvajo tê munaqeşekirin yan jî çi rengî be ev jî nabe zêde pirsgirêk li beramberî ê got ev çêkirin gihandin vê astê wê karibin biparêzin jî û wê karibin pêş jî bixin ê Şamê carna pir tişta tînin ziman heta pêşniyariyê gotînin ziman em li hevoka nerin em zanin ev hevok bi Tirkî hatî nivîsandin dawî hatî tercemekirin dibego nerînê dewleta Tirk hebin dibego projê wê jî hebin û ev mijara mîsaqa millî ne projeyekî Tirkayî nû ye hîn ji demê gihatin Carablusê û heta roja îro hertîn behsa wê dikin lê ana zûyê gel ser wê nirxandinê bikim lê dikarim bêjim yanî di vî şerê got ser me tê meşandin ê got qordîne dik û di meşandin dewleta Tirk e zane ev jî beşekî şerê taybet e yani ma ana êrîşek ser me dihat ji ber got me dawa biratiya gelan kirî dîşime kirin berûva cî mane hertîn digotin em qebûl nakin hûn Kurdistanê çêkin em qebûl nakin hûn perçakê Sûrî qut bikin em qebûl nakin hûn dixwazin dewletekê cuda çêkin mane hertîm hicet aw nebû rokê ji roja te dîtî yekî gotî ji ber got hûn biratiya gelan dixwazin em êrîş we bikin yani ev tu carî nemimkun di tu qamûsa de biratiya gelan bi sebebê êrîşê û bi sebebê êrîşê çima em gazinê ji êrîşkara nakin çima em xwe bikin yani
يعني بنرن وقت قلت إرادة خو تسليمي طرفك بك تبين كوليوي تشتكي وتبيج أجي هم وتجي هذا أمبراي هذا تشتكي دنيا يعني دما برو باجي وين ماش 2011 نقول وبراتيا قالان خوري بري تشين ادو شو انا 11 بربري بربا يعني تشتك تنبا تشتكي انا تدبي بنا بركه خطريه كيف ابتشيكر ما انا براتيا قالان ابتشيكر وبراتيا قالان تجاري نابشاشتي نشاشتي انا وكري بريا روجابا فرتشي ومرخنا داينه بدن هذا فرتشي وم ام بنرخينن وجنب ام بقدر دست هنا فرتشي وام ناخذ مناقشه بكن ابرف درباس به زلال ببن ام برا ام ملتي خور بار بكن ليه نبرات يا قلانه بنر برياغو ايريشي تشتكي بكن يكسر بيريشي برات يا قلانه برشي ايريشي ويكرن برغو او اغو مثلا نقاد هذا او اغو حتى انا هشغو جمكاري بن فر بريفه ببن وانا جيت خوازن مدوري بخن بروغو ما بتلشقينه يعني ام هرمكي جندي ما وبازاري ما ومال ما دنا هدنا ام وعرب وسوريان واشور وكردان وارمان ام كاف يعني از دما بيد بيجم از نابيجم ما في خوي كردي او بكن ما مجانا خدا يجبو كردايتي ام يجبو كردايتي فدائيه وينه ليه از بيجم كردايتي ولو تكتي ام باذن ربنا برا از باذن ربنا دجمن او كردايتي تيك ناي بلا كسا كل شوار بدرشمه او شعارات بهسه ملت نليزه تاني شعارات اشخر باوی جو روزا نهر اشخر مالا خوران رونی و جانا قولو دوام بکو وملت خطی خنابا شر کی دیگه دستی کوي داویا ایتنه تجاری دجناتیا نابا گلانده بخور آزادی دموکراسی و ماف تکنانی نه تو نب دجناتیه بگلانده تی دوزا مافی خوب تکوشینا خوب کسی اشتر نبود جو کرداتی تکوشینه نک بس ام لگوری قانون ترکا و ایدن تفنگرن ترک جی حتی آنا چت گوتن افصد سال دولت آن چه بو دگوش بو ترک هبن وی کرتنه به افصد سال دبیجن لی آنا داویا دایی چت سریوان ها آنا اج مجبور بناد و امو کرد برای هست يعني ديتن 100 صالي خلكي جربان كاتجي بجربين برا ايماجي ابي يقولوا دين برا بجربين برا 100 صالي بيج از بزناتيا هبونا مي بتنبونا عرب علي داويا ويت تشي بيجي داوي دي ست ملتك هي يعني تبير جيان بك ما كردنا ملكي امريكا بنقول فروشن كرد ملكي خنا ليه علاقات كردا وامريكا جابوا وبرجي هذا قوتن ام هفكاريه بهفرتين بو داعش وان دگوز يعني نگو مثلا ما قي شماي مفروشن دبيجن دبي كاري ما ورج بو داعش تمام بو داعش انا دبي از اجازه انا بيجي بشامير بكني باشه طرف بك يعني ام ولو نفكرن حرتم وقت ما وبقر ارشيفي هنا بيجين بدها بروجرام ما هند جوز هند بري كم سالا ما تقول ما تقول جرك ام بهيزا خبا ورد ام بخوخ عواب كان ام بخوخ بكن هيزا كي جو ام نلسر پشتا خلقی بنو اف راستی ولوی گه ولو با وانا انا هاتن اف چند روزن سینور روزاوا دمی کار مترو که تیز دین جبر چه جبر براستی جی ام خلصفرن هیزا خو چالاکیم گلوان ولاتا چیزن پی امریکا چیکر پی اوروپا چیکر هم ملت ما چیکر هم ملت ما گو خودی روزاوا در کده بوی باور دکه نب امریکا باور دکه بلکه امریکا مرا با او قیس ملت چالاکی مرچینه کردانه 2013 از دقومیتا آمدکاریا کنگره نتویا کردستانی دبوم و ما حمدش وقت پارتی مذهب جی کرن لیمنی کاری بو کنگره چیکرا لی آنا روز آواز وی هلوستی خو برخدانا خو بو چاوکانی و ناوندا گو یکیتیا نتوی پیش بکوه لحمد اوری کردستانی و درب کردستانی کرتب بون یک اوه یکیتی اوه بریجه ما بگوت و آنا جم دیجن یکیتی بولات پاریزیه بروح یکیتیا ملت آن چیزه نه به تنه يعني بيجومان جرينجة اتفاق سياسي جي تشيبر يوتني تيري ناكيني الوسطى قال لازمه ملت امجي از بهيدين مذي زانبن ام بدستي خو خرد جمنا زيدا نكن ام جبو دوزا خو تشب دست ما بيم تكوشينا خو بكم لي بلا يعني نشرت ام خو بكم دجمني هنا كا يعني از بحث ملت عم بكم ملت ان كيلك ام جان بكم دبغو پر انسانين زرر جدابنا هذا لي ما قي كردي جو زرر دانشتن انا ناف ملت کرد پر انسان دیرو که دهنه کسایت کرد ضرر دانه ملت خو آبای حکام فیدان مانه کرده حکام فیدان کرده لی ضرر آگوده ده حرکات کردی بلکی ارتشک جپیکاتی دن نکاری بکر به قوت تنه اشتنابه دوی ام لحظه هول دان ابن
و اتخوازن يعني ام زي علي راحت بن وسا هرم روجاوا او زوزو نكارن تكرن وناكرن يعني ليه اختي ملحف كر پیمانك چێبوو ئەمووی چاغێ سینۆر نابەرامە و هەرێمێنی سووری درادبێ بۆ چابرەنگێکی خۆزایی ئەنتەگراسیۆن چێت ئێمە ئەنتەگراسیۆن چییە ئەمێژی شامی هەبن ئێ شامێژی جەمە هەبن یعنی ئەv وڵات وەک یەکیتیا وی وڵاتی عالی سازییا دێت عالی سازی وێدن دیدی سازی خصوصیەتا خۆ تایبەتمەندیە خۆ پر تشتێ خۆ مەرە کارو پارێزێ ئانا پر دەتایەن و زراویەن وی ئیشی هەنە دەمێ پێش ئەس باوەرم وەختێ گۆ لە هەفکردن چێبوون وەختێ شاندەیە مە ئەنجامên dawî me re ragihandin wê çaxê ez bawerim em ê karibin pir tiştan wek destkeftiyên xwe biparêzin û pir tiştan têbînin. Meselen Sûriye divê Sûriyeke demokratîk bine navendî be. Lê divik îro di nav vî şerrî de tu wê neke şertê sereke. Dibe ana îro di vî şerrî de mane ermancem din em şer bisekinin, em lihev bikin, em hinekî pêvajoyekî navber jî bidêne. Lê gihat û em bêjin heger şer jî sekinî qewetê eskerî xwedan kêlekekê ev ne meniya got tu tekoşîna xwe demokratîk rawestîne. Tê tekoşîn bike tê her Şamê tê perleman de hikûmetê de bi çalakiyan bi civînan biriya partiyan re biriya rêxistinan re tekoşîna xwe bike tê biriya distûrê re tekoşîna xwe bike yanî hemû tişt wisa hema mere qut nake ne tenê ev tiştekî wilo ka îro melhev kir melhev nekir çû qediya ne wilo ye tekoşîn dem dirêje û pir cara di programên berî vê me got şoreşî ne qediyaye hinek pêvajo hene di îtîfaqekê kir bo pêvajoyekê ge ew bi bingeş pêvajoyek din re ê başê yanî ana a giring a îro çi ye em aramiyê çêkin em şer rawestînin û dibe hinek tiştê din îca sibe di lijna distûrî de di mekanîzmeyên din intixabata xwe bike aynî ev e esas dişibi çetane dişibi wek pêvajoya bakur yani ana li bakur şerê çekdarî dan kêlekekê û dixwazin dalî hiqûqî û zagonî de û siyasî dixebatê xwe bikin li vir jî dibe got wisa bibe li vir jî dewsa bi şerê çekdarî bi sîlah tekoşîna tê demokratîk bimeşe tekoşîna demokratîk jî hinek wext jêr lazim e xebat jêr lazim e we di wê qenaet wê baweriyê de me em ê dîsa pêşengtiya demokratîkirina Sûrî û pêşengtiya têkanîna mafê gelê me got azad bijî ge em wê têk bînin. Ana mersûmek derketin yan jî biryarnameyekî ji koşka serokatî yan jî vê got navê serokê Komarê ana demkî rêve dibe têra wî nake. Lê dibi gavek dibe wek çawa wek destpêkek ji bo pêvajoyekê. Esas çi distûr e. Di distûrê de evana cî bigrin cî negirin û di distûrê de evana nebtenêrin. Yani pir xalên got gereke distûrê di werin nivîsandin. Îdî ana mirov hemû tiştî bêj na û gerek nake û çê nabe û mere red bike wilo jî nabe. Di siyasetê de tiştê wilo nabin. Tamam yekî beramberî te gavek avê kêm bi sedî yek bijî. Tamam gavek avê bera ew yeka hem bisekine. Piştî wê ji bo tu bike di do. Yani tu neke sıfır. Ew gavek e lê hîn pir tijêr lazim e. Şaştiyê wê jiyane tişê gu werin temamkirin jiyane û ya giring wek min got di distûrê di werin nivîsandin. Bibe xalekî distûrî ne tenê biryarnameya Serokkomar be. Em di hundirê Sûriyê de ne. Em dixwazin di welatê xwe de Sûriyek demokratîk ava bikin mafê gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê têk bînin. Em ne çetenên berdestê xelkê merin di welatekî din de piştî sînoran em şerê hinekî din bikin. Yani bêxed nazar ev kîne nekîne. Em heta tenê carekê dervey Sûriyê derketin ew jî ji bo rizgarkirina êzîdiyan ji komkûjiyê demê Daeş bû. û meselê Daeş wek hûn zanin xeteriyek ser mirovahiyê tevahî bû. Yani ew rewşeke pir awarte bû milletê me li ber komkûjiya bûn. Yani duyo rojê yekê mudaxile nekir vana milletê me êzîdî tev hat pirkirin. Ew rewşeke cuda bû. Ma hîn çê nebûye geslah bibe. Sûrî hîn nû gerek were avakirin. Hîna distûrayê nehatî nivîsandin. Hîna hevzartin çê nebûne. Hîna hikûmeteke daîmî çê nebûye. Hîna serokkomar nehatî hilbijartin. Hîna pêkhatiyên wê slavê lev nakin. Hîna heremên Sûrî cuda cuda ne. Hîna berav cuda ye, başûr cuda ye, bakur û rojava cuda ye, bakur û rojhilat cuda ye,
orta cudayî yani Sûrî pêwîstiya wê heye got hevgirtinek wê çêbibe ev pêkhatiyana tev bi hev re tê behsên bi Sûriya wan e û li gorî wê distûrek vê nivîsandin û di wê distûrê de xalên sereke werin erêkirin li gorî wê îcan tev bigerin yani vî halê han artêşek çê bûye artêşekî çetav e yani wê yani her grûpek bixwaze nêrînê xwe ew bike wê bixwaze xwe wek navê artêşê bide pênasekirin ana ew qewil dikin tev çeta komîsera bûne tenê hinek cil li xwe kirin nasnamayek rakirin diye bûn artêşa Sûrî ev çi artêşî yani artêş lê nabin em ji bo vê dibêjin heger me ev şer rawestan em ê hewl bidîn giraniya xwe bidin vê jî yani em ne tenê çînorê Rojava bimînin em bibin xwedî erk û misyonekî di nivîsandina distûrê de û di rêvebirina tiştê ku li Şamê tê meşandin em di nav de hebin û wekî din jî ev artêşa Sûriya wer avakirin em çawa di nav de bin em îdî bibin hestiyê piştê ji vê artêşê re û hêz bidêne bibin yani bi rastî artêşek ya Sûriya Demokratîk milletê Ereb jî û pêkhatiyê din yê got li herêmê ez dixwazim ji wan re bêjim binerin bi salan bi hev re jiyan dikin bi sala rojekê ji rojan me pergala gu ava kir nebû sebeb got di doj pêkhatiyên cuda cuda ji bo vê meselê bi hev kevin ne mafek ti kesî hat xwarin û ne jî tehdiyek li insanekî hat ser esasê nasnama wî netewî gi kêmanînê jiyanê çêbû kêmanînê kar in lê Kurd û Ereb û Sûriyan û Aşûr ne dijminê hevin û ev ê got êrîş dikin ne Ereb in ev ê got êrîş dikin temsîla Ereba nakin ev ê got êrîş dikin tu proja wan ji bo netewa Erebî jî tune projê wan ê derve ne projê wan ê İsraîlin ê Amerîkan e ê Tirkan e projê wan Sûriyê perçe dikin ana bala xwe bidê erê wek Lozan û wek van peymanê din dijî me îtîfaq kirin lê ew îtîfaq wan bûn bela serê wan dîtin binerin li hemû deverê cîhanê Kurd û dostê Kurda tev rabûn hemû kes xwedî li vê tecrübê derket hemû kes xwedî li vê xweseriyê derket heger ev rêvebirî ne Qeysî Jêhatî ba ne Qurtban ne nûnertiya çanda demokratîk kiriba bo qeyse dinya alem xwedî lê dernediketin du aliyê wê hebûn him aliyê wê netewî got mafê gelê xwe jî diparêze him jî pêkhatiyê din jî ew wek dijî xwe nedîtin rehetiya xwe tê dîtin ji bo vê her kes xwedî lê derket